Birîndar û bê dîrok man bin destê mêran. Jin şer dikin emir tariyê, jin azad e, jin azad e, jin azad e, jin azad e. Dayik û xwişkê xwe dikin em ê dest bi. Heştê Adarê mizgîniya buharê ye. Heştê Adarê rengê jinê xemla jiyanê ye. Heştê Adarê banga serî me roja yekbûna jinê ye. Heştê Adarê pîrozkirina ked, nirx, hebûn û serhildana jinê ye. Heştê Adarê berhema tekoşîna jinê ye. Heştê Adarê dîlana azadiyê ye. Mirovahiyê yê ku roja ji me re kiriye diyarî Rêber Apo pîroz dikin. Heştê Adarê roja jinên cîhanê li hemû dayik û jinên Şingalê pîroz dikin. Li hemû li hemberî dagirkeriyê şer dikin û hemû jinên cîhanê em pîroz dikin. Kiriye em ê pêşkêşî we bikin. Di herikîna bernameyê me de axaftin, peyam, dîlan û şano û muzîk wê bên pêşkêşkirin. Ji niha de em bi hêvîna ku bi dilê we be. Peyama Yekîneyên Jinên Şingalê YJŞ'ê. Asayîşa Êzidxanê. Koma Dîlanê ya Şehîd Bêrîvan. Koma Şano ya Şehîd Bêrîvan. Em ê bi minasibeta roja heştê Adarê helbesta rê bikin. Ji bo ku bi te re bijîm ji demê Adem û Hawa de deviyên reş yê ku di navbera bên rakirin. Divê ku dîwarên ku hatine bilindkirin bên rûxandin. Çîna yekem, dozgeriya yekem, zilamtî, zilamê zalim. Hazir bûye em bi xêrhatina wan dikin û em dibêjin heştê Adarê li we pîroz be. Ji vê derê wek jinên Êzidî, wek dayik, wek jinên ciwan, wek YJŞ'ê bi germahiya heştê Adarê em silavekî germ ji Rêber Apo re dişînin û em dibêjin heştê Adarê pîroz be. Dayikên hêja, jinên ciwan, wek tê zanîn heştê Adarê mizgîniya buharê ye. Mizgîniya buharê ye ku tê de jin di asta herî jor de tekoşîn dike. Buhara me ya îsal bi berxwedaniya ku li Garê hate meşandin ji destpêkê de diyar kir ku ev sal dê bi berxwedaniyekî pir mezin derbas bibe. Jinên cîhanê û hemû jinên Êzidxanê li Şingal û dervey welat em pîroz dikin û bi taybet heştê Adarê em li Rêberê Rêbera Rêber Apo pîroz dikin. Ji ber ku ê ku em gihandîn vê astê û ê ku hiştî ku jina Êzidî careke dî li dîroka xwe vegerê Rêber Apo bû. Ji Şingalê heya bi Îmraliyê li ser navê Tevgera Jinên Êzidî em silavên xwe jê re dişînin û heştê Adarê lê pîrozî dikin. Di rastî de em bêjin fikr û felsefeyên Rêber Apo ne ji em bêjin ji dîroka Êzidxanê qut in ya jî ji dîroka em bêjin jina Êzidî. Di dîroka em bêjin Êzidxanê de ê ku hertim em bêjin pêşengtiya civakê kirîn, ê ku hertim civak li ser linga hêlayîn jin bûn. Di dîrokê de ê ku civak bi rê ve dibir wek em bêjin wek ya jî jin bû. Lê mixabin fermanê ku bi ser civaka Êzidî de hatîn 73 fermana hişt ku hinekê em bêjin jina Êzidî ji ber di her fermanekê de em karin mînaka 2014 bidin di şexsê jina Êzidî de êrîşî civakê dikin û dixwazin di şexsê jin de civakê tune bikin. Lê mixabin em bêjin hinekê ferman û lîstokên ku li ser civaka Êzidî tên meşandin.